festival me hafte ki berdewam dike 25 gulane dest bikir îro yekê gulane ye ber bi roja daviye em şahiyê xwe çêdikin ev festivalê me de çil filmên jin derhenerî wan jin kiribûn festivalê me de cî xwe girtin xwe gihandin civak xwe gihandin gelê me bi nêrînê jin bi çavê jin pirsgirêkên heyî nirxandin û çareserî danîn hebû tê de ev jî serket heman demê de festivalê me de pêşengehên ji bo Cihan Bilgin şehîd Cihan Bilgin pêşengehekî foto me vekiribû bi çavê jin foto çawa hatiye girtin hemû foto pêşengehê de cê xwe girtin hinek workshop hebûn hinek panel hebûn rewşa sînemayê jin rewşa sînemayê filmên Kurd jinên Kurd ev nîqaşan jî çêbû baş bû astekî girt em hêvî dikin salên pêşiyê me de jî ev kar wisa berdewam bike û kûrtir bike jinên sînemager werin cem hev karê xwe binirxînin û encamekî mezintir bikirin.